Çe gel Doktor Cum'e Bendî mamosteyê zankoyê û şarazayê yasayê li Duhokê ku di payekê rasta xwe gel me de be em ê behs bikin. Doktor ev demê te baş dîsa jî hizra taîfî behs tê te kirin ku dîsa pês bikeve. Yani kar bû wê ke tê te kirin hemî yek bin, yek dest bin, yek deng bin nava her welatekî de ji bo pêşxistinê. Lê berûva ji her welatekî Iraq cuda ye. Ev çi tîn te bîra mirovî û Iraqê berevkî ve dibe bi taybetî jî mebesta min nifşê dahatiye. Zor spas. Dîf hemî heke bêjin توێژەیە بحوثە و xwandevan ya dîrasatê hatîne çêkirin û nivîsîn ser Iraqa piştî 2003yê hemî şirovekar bûn dê çin ku Iraq beref welatekê dewleteka taîfî mezhebî çûye û eve hindê digehînit ku ew pirnisîpê destûrê Iraqê hatîne danan ku Iraq dewleteka federalî demokratî û bingehê wê li ser esas binyatê hawelatîbûnê ku muwatanê bête danan hikûmetê Iraqê her ji 2000 û tu şî bijî ku meclis hikûm her ji 2003 û heta dumahî intîxabat ku ji 2021 jî hatîne kirin heta nûke neşiyayne vî ku bingehê hawelatîbûnê û ew binemayê demokratiyetê Iraqê de çespînin. Çünku welat heke ser vî bingehî neyête danan xîtab hemî gava heke xîtab esasê bingehê hikûmraniya Iraqê dibîjîn ser binyatê muwatanê bane da intîma bo Iraqê bit da xîtab bû xedematayê da xîtabê bo hindê mafê mirovî tê de bit da xîtab bo hindê bit ku Iraqê de hemî êkê sanin beramber yasayê û beramber destûrî belê dema çunku Iraq welatek pitir fesad tê de pitir mehsûbiyet û pitir yanî tu şî bijî hikûmraniyeka raşid tê danîne dê bînîn beref xîtabeka heke bijin mezhebî taîfî tête gotin da ew xeletî û ew fesadat Iraqê de û ew nerastiyat Iraqê ku hikûmraniya Iraqê de vê vê xîtabê bête heke bijin veşartin. Yani doktor bes eger eger nuke em ji aliyê yasayî ve behs bîn eva tê te kirin temamen berovajî yasa û destûrê Iraqê ye. Ku tiviya ba hosa neba bi yek çav temaşeyê hemî welatiyan hat. Bê ku li ber çavgirtina tayf mezhebê. Destûrê eger layanek hosa serederiyê bikit karta mezhebiyetê bikarbînit ma ne tiviya ba ji aliyê yasayî ve serederî gel bête kirin bête sizadan. Boçî eve nîne? Destûrê Iraqê yê 2005 li gel qewanînê intîxabata yê hatîn ew ê hemwarkirî ku dumahiya wê li 2023 ye qanûna qanûna 4 derketî ku te'dîla sê ye ser qanûna 2018 hemî qewanînê de yê nafev Iraqê de naçê bi tehrîz handana taîfî yan mezhebî li Iraqê de bête kirin. Yani her layanek bes qanûn pîçekê çêdbit ya muqassar bi cezaata da û bi taybet layê îlamê de çunku em dê nûke bînîn mezintirîn kutlêt Iraqê yani vê gavê dibîjîn îtîlaf dewletil qanûn yan ya êkê dî bit yan yê sunna dibîne wextê tê te wextê intîxabata da dê resen ev mustalaha gelekê nebkarînan mukewinê mezin eqeliyat Ta yani heke bijî mukewinê biçîk heke xelkê pişikdarî intîxabata nekir dê tewazina mukewinata têk çet manê ew bizanit nezanet haş xwe hebit haş xwe nebit wextê xîtabeka hosa bû cemawerê xwe dibêjit mana wê yê beref taîfiyetê bit bê bizanet yan wextê layanekê sunî bêt wekî hizbul hel yê dî bije sunne pitir heke bijin mezhebekê wetanî ne ji xeyrî xwe معناوی مذهب دی آن لایان دی نت وطنی اوه دی اکید یعنی تشنجه که چکن. تمام. اد بجین باشترین اوی دی که قانون انتخابی و قوانین دی هر طایفک یا انسان انتمای بو طایفه که بکت نه طایفیه. بس وقتی هات. Hewl da tayîfa xwe bi ser bêxit û hemî tayîfê dî bin pê ket û hiqûqêt wan lêk bidit û têk bidit. Di wê gavê de yanî bi roj ew îdia ku ewa tayîfiyetê tê de Doktor qonaxa metirsîdar eger em behs bikîn. Lew Yani eger fraksyonek hewla xizmetkirina tayîfekê bidit yan jî bêhna mezhebiyetê jê bêt renge rêk biçitê. Bes metirsî hindê mastir e bo nimûne desthilata yasadane û teşrî û taybetî jî mebesta min heta dadgeha federalî bi xwe heta çi rade ketîne bin karîgeriya tayîfî û mezhebî yasayek tête derêxistin ji bo xizmetkirina komalgehê ji aliyê wan ve tête redkirin li ser binemayê mezhebiyetê. Ev e zivret bû destpêka damezrandina Iraqa nî ya 2003 yê wextê pûl birê merî her qanûn îdare ti dewle û meclis hukum wextê hatiye danan ser esasekê tayîfî û tişê bêjî qewmî hate danan ji ber hindê dê bînîn şemî mukewinata jê girtin. Piştî hingê wextê hatin meselen riyasatê her sê riyasata danin serokatiya çi perlemanê Iraqê bit meclis nuwab Çi hikûmet e, çi heke bîn serokatiya komarê ye, her ser vî mebdeyî tê te danan. Piştîngê heta tê te wezarata û tê te mudîriyata yanî binyatê wisa wextê ser van ususa tê te danan. Ekîd ev ehzabe jî dê resen ên her vê xîtabê çinku damezrandina muesesatê Iraqê her ji destpêkê heta vê gavê bo vê êkê çin. Ji bilî ku amilê xaricî Amilê xaricî yê eqlîmî ev dewletê dewrûberê Iraqê herêk texziya layenekî ji van layena dike, çi vêca sunnî bin, çi şîe bin, çi xeyrî wana bin. Û ew sîraa vê gavê alemî taybet yanî ya dewlî li menteqê. Yanî wextê sîra meselen berev berî nûke dibijîn berî 2003 û heta hedekî dabijin sîra erebî li Îsraîlê. Ew wextê ev van peyvatînan teyarêt qewmî berz bûn. Di vêrê de mezhebiyat kêm bûn. Bes wextê berev sîraê û bi taybet ev xîtabêtnî û ev şerê dumahiyê çêbûyîn ku sîra bûye Iraq yanî Erebî Îranî yanî ku yanî ya Iraq ya Ereb û Îran mefhûmê tayfiyetê qewîtir lê tê di vêrê de û xwe ev welêt taybet gele netewe tê de û gelek qewmiyat wekî Iraqê yanî dibîjî neve Libnan e Iraq e Yemen e Behrên e Hemî yanî ev arîşetê de têne kirin. Çareserî ew e hawelatîbûn peyda bibit. Muwatane û hemî hiqûqê xweş wek yeksan wergirin beramber qanûnê û destûr bite hekem tê. Gelek spas Doktor Cum'e Bendî mamostayê Zankoyê Şarazayê Yasa li Duhokê pawekê rasta xwe digel me dabûn spas bû te Doktor.